Dem ku diçe hebûn dina verşandinan de sedan nebûnan dide der bi qasî bajarek an jî ne bi qasî Türkek tîpên westiyayî berkeleka asûyên birîngehên bajar di asîmana birînên sirgûn kirî de. Dem ku diçe peyv ber bi sînorên winda her ro dixemilînin xwe dixewinin vala de ji bo çêja nebûna te. Dem ku diçe ber bêvarên bêdawî hest dilerize peyv kambax dibe rê disitire ji bo wergeha şopên nebûna te. Lê ez yeko yeko tûrek tûrek kom kom di herfînim hestên neşopandî di kolanên bajar de erê erê digirnijim newîrok ji bo dawiya çîrokek nemir çîroka her peyveke devkenî ku mirmijî ji nebûna te.